Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana İmam-ı Şafii roki xeber dide li civatekî behsa ilim dike û behsa edebê dike. Dibe min 40 salî ilim xwendiye, 2 sala edeb xwendiye. Ji xêra mala Xwedê ra dibe evana tersê hevbûna, min 40 salî edeb xwendibûna, min 2 sala ilim xwendibûna wê besîm bûna. Hêja gelî temaşevana ku meriv li gotina İmam-ı Şafii dinêre heqîqeten dersekî pir mezin tê de heye. Keva ku edeb tune be, ehlaq tune be, terbiyet tune be, ilim jî boş e. İlim jî bi kêra tiştekî nayê. İlim û edeb her du hevdû temam dikin, meriv dibe însan. Em şoy însanin, xwedê me însan çêkiriye, xweda lewret Qur'anê Kerim'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim laqad xalaqnal insane fî ehsenî teqwîm. Min însan mükemmel çêkiriye. Çiqa yaratixê dünyayê hene, Rabbê alemê me însana ji wan teva xweşiktir çêkiriye. Tu mamî yaratixê dünyayê di emirê însana dane. İnsan ji wan feyda mesela bêjin hespe însan lê swar dibe, heşa kere însan lê swar dibe, bê barê xwe dibin, bê barê xwe tînin, heta berê bi wan cot kirine, bi gaya cot kirine, tûtikin em goştê wan ve dixwin, em hêkê wan dixwin, beze, deware, şîrîvî, masîvî falan. Evana tev di xizmeta însana dan. Ama maalesef em însanê me îro qismek ji me em bûne, ne edeb mermaye, ne heya mermaye, ne terbiye mermaye, tiştek nemaye. Xwendiye, di nêrê xwendiye biye meallim ama maalesef ehlaq tune. Di nêrê xwendiye biye doktor, qosxoca biye doktor, maalesef ehlaq tune. Biye profesör ehlaq tune, biye müftî ehlaq tune, biye şeyh ehlaq tune, biye mühendis binaya çetke ehlaq tune, terbiye çetke, ne qûmê xweşikî dixê, ne demir xweşikî dixê, ne filan ne bêvenenî. Hani kevak vana tune bin insaniyet nayîcî. Nabînerin em dîqat bikin zarokê me teva diçin mektebê, li mektebê ji îlkokulê heta lîsê dersekî heye, navê wê jer tê gotin dîn dersî. Ama dibe ser kitabê dibe çi? Dibe dîn kültürü û ehlaq bilgîsî. Ehlaq. Dîn û ehlaq bi hev re vegerek. Dîn bi tenê jî nabe, ehlaq bi tenê jî nabe yanî. Hani zilamekî hebiye, pir terbiye daye zarokê xwe kurekî wî hebiye özellikle kiriye nekiriye ew nebiye, xeyde ev kurê xwe ra. Dibe law tu nabî însan. Tu nabî însan, tu nabî însan. Neyse kurê wî ji ev gotin zora wî diçe falan, kurê radbe malê terk dike, diçe eger wer hasib bi çawa bi çi kulû halê dixwene zaman dikeve arê, dibe walî. Dibe walî tê wî gundê ku bavî wî lê ye, wê yerleşim alaniyek bavî wî lê ye, li ser bendera sekinandiye, ser kursîya wa rûniştiye pîvê wa ser hevdûye, ji eskerar dibe herin filan kes ji malê wî bînin vê derê, dev esker diçin, bin walî gazî dike. Tabî vê nizane ku kurî wê biye walî hatiye vê derê, ew ka wan jev hatiye birînê, tê evyar ser kursîya awa pîvê ser hevdûye, bav tê qarşî wî, bavo dibe te min asker ez kurê te me ha, te ji mir digotin nabî însan. Binê ez bûm walî. Bav gotin ki wisa tarihî dibêje, dibe kurê min tu dîsa nebûyî însan, miştera negot nabî walî. Miştera got ki tu nabî însan. Walî ayrı ye, însan ayrı ye. Walî makam e. Ama insaniyet ayrı tiştekî yani. Ku tu însan bûnayî, tê batina ber piyê min law. Devan eskeran ne tişan ba min dibe. İnsanê çê dibe? Hêja gelî temaşevana daha Xwedayê Teala Qur'an-ı Kerim'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim İnne ekremekum indallahi etqakum. Takva. Bi takva.
Xweda Teala insana reş çekiriye, spî çekiriye, zengin çekiriye, fakir çekiriye. Yani Arap çekiriye, Türk çekiriye, Kurman çekiriye vesaire vesaire. Hevdû naz bikin dibe, bavra itibatê bikin, ticaretê bikin, dansenê bikin ama tekwa bin insan. Ama maalesef mere bala dedi ki özellikle zamanı me İro'da çava wan buze çiyaya kul kutuba hane kandi çiyaya mazın wan buza çava dahalin a insaniyete me İro'ji maalesef usa dahal yani. O haya mecmetine yani. Em tev e karşı suçlar dibinin. Em ne ba? Em dibin em başın tev suçu wan yani. Naha çava kumerv diçe nava ciye çope ku çope le vazat kin topa bajar ku bina genite ku mer poze xod gire u xode alikare wan xebatkare ser çope be bixêr wan em rahat jan dikin em rahat nefes disinin tên ji gundê me çope dibin ji bajarê me çope dibin nava bajar paqij dikin xwedê Teala alikare wan be bixêr wan em nefes disîn em viya ji vir de bînin ziman çawak işte em ji wê çope pozê xwe dikirin maalesef nava bajara nava gundaj îndî biye wisa ehlaksizî çêbiye ki ku îndî em nizanin me kîja alî de berê xwe bike me kîja alî de herin yani. Kevak meriv wek toplumê jî nake meriv dikeve sinfê dîna yani viya dibe dîne ya hê serê xwe digire vê pîreke hê tesettür dike ev ya serê xwe berê xwe birêda diçe çiqa eybe ya ne insane çiye mesela hani. Yani Emiro hakikaten Emiro bala dedine ki Melik çarşıda burada çe xwendevane dibe tut ke erdi. Yekî ne nere yurda tedbe fiş af buyurun az özür dixwazim erde pîstike mesela. Teneri herhangi memureke mesela muallime, öğretmene yahut avukata yahut doktora burada çe dondurma dixwe burada gazî vir davêje kadar darkî wî jilvel davêje. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki en-nezafetu minel imani. Pakıcı imaneti pakıcı. Pakıcı tane serçave menine, desu piye menine, cile menine. Pakıcı her tişte. Özellikle kumerd riyada hava piyati kelek araya hava meru hazır kilometre ki her haya belki meru hazar habwan tişta bibine. Avet ne teneri avê xwariye avêtiye, çikolata xwariye avêtiye, dondurma xwariye gazî darkî avêtiye, kola avêtiye, şûşe mezin avêtine, potke seviye avêtine û avêtine û avêtine û avêtine. Ya evder çokluk ya bu kadar. Medeniyet neviya ve neviya yekî xerîb kam dibin turist gerok ku vere dibide derbas bibe ya vana çi insanın çi insan. Yani bajarê me insaniyete me nîşan dide. Keleka riye me insaniyete me nîşan didin. Em heliyane çûne aye mejme neme. Me insaniyetê qedan diye. Hişê me fikra me îro li ser maddiyata dünyayê pere hebe bira her tişte be. Pere hebe her tiştine ye. Pere ayrıye, iman ayrıye, ahlak ayrıye, terbiye ayrıye, namus ayrıye. Vaneden ayrıye pere u van tişa dûrî hevin yani. Ama maalesef mer îro nere insan çıkak peri üçe dibe avaş jordal insana nere. Kurut ki tiji vaka mini dibe arabat hebe, fabrikayet heben ama ez te vaka heben. Ez insanım tiji insani. Tiji insani evj insani. Hani gotin ka çiyaya heye dibe gevre giru gevre küçük be evde sekinin günde çiya haniya be gevre avat kin. İcacar he gevre avat pormazın datinin biniwi delaqe yekî küçük dixem biniwi tedî dûz bû sekinî serê sewaq kir. Bê küçük jînabe bê mezin jînabe yani. Binayê ku çê dibe bê mîmar jînabe, bê mühendis jînabe, bê fayansçî û bê sewaqcî û bê dîwarcî jînabe. Bi hev re îş dikin, bi hev re diqede mesela. Îca ji bûna Xwedê em önemi bidin insaniyet. Pere tê diçe. Gelek insan ku min nas kir di emrê xwe da par zengîn bûne, îro belengaz bûne. Gelek insan jî midîtiye vallahi
لگند گاوان بیه شوان بیه وسایره گند چوری وردا بلنگاز بونه ایرو ادنرم الحمدلله تقسیم مرسدس بنی ودایه tabi hinek jê îja zengînin bi zengîniya xwe vê dînayê jî jiyan dikin axireta xwe jî bi perê xwe kar dikin çi dikin li mêja xwe dikin rojiya xwe digirin zekata xwe didin sedeqa didin li feqîra dinêrin li Qur'an qursiya dinêrin li camiya dinêrin li mekteba dinêrin vesaire maalesef hinek insanê me jî çar qureş pere dikeve cêbkê diya xwe naz nake bavê xwe naz nake birayê xwe naz nake maalesef îca gelek ji me jî em nava jî xwe da dikin ev filan kes cî me filan kes cû me filan kes cî bî cû bû ce bî gere di wê rê de meriv here yani. Hani insanê bîlimê dibin ki wan bûjê çiya weka çiyayê nexera dibin gelek avayî ketine berê ketine binê avê ji ber ku av zêde dibe bilind dibe dibên di zaman da wê hinek dewletê biçûçik jî weka ada ku hene ew jî têkên binê avê wê hin da bibin gelek jî mesela bîya we re îca eger ava bûj çawa dihele em jî ava dihelin bira heya mejmê hebe di malê de jî helaqîn me neştiye maalesef û me di sokaqê de jî neştiye hinek însanê ku ehlaqlî ne ji me em dest û piya wan tev paçî dikin hê maye neqediye ye ama pir kêm bîye bira însaniyet neqede li dinyayê bûna Xwedê em çi dibin bira bibin em feqîr bin zengîn bin bira heya me ji însaniyetê hebe hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam ematê xweda